Projeyê Hydropower yê berhemînana karebê ku li nahiya Dêrelûkê dihête bicihînan ji du qonaxan dihêt birêvebirin lê maweyek bûye kar li ser vî projeyê hatiye rawestandin û ev çende jî bûye cihê nerazîbûna hawlatiyan. Ji ber hindê hawlatiyên nahiya Dêrelûkê dixwazin ev projeyê berdewam bît û kar tê de nehêt rawestandin. Mixabinî ve em bînîn proje hydrokehrebe yê li vêre hatiye rawestandin li Dêrelkê û yek ji wan projeyê giring û stratejî ye li deverê ê ku dê xizmeta xelkê deverê û hikûmetê jî ketin bi rengekî giştî em şeyin bêjin çimkî dê wize ku başa kehrebê berhemînît û avayê jî dê înfayê te wergirtin li deverê bi xwe. Ev ja proje wisa ne xismet kadanekî wisa ye di qeyranê de hikûmetê de naçevît bihête birastandin çi renga yanî em ji vêre hêvî dikeyn ji hikûmetê Ê zextê biketin ku ev kompanya bi karî rabûye heker tête guherîn jî çimkî babet wesa hatibû behskirin ku kompanya karî bihête guherîn. Her rengê bîtin yanî lez projeyê de bihête kirin de bikevîte xizmeta xelkê deverê de û bar sivikey jî bo hikûmetê bi xwe jî çêbîtin çimkî me gotê projeyekê giringê aborî ye. Em daxwaz ji hikûmetê dikin projeya hydropower bête cêbecêkirin nehête rastandin. Xelkê me pêtivî kerebê ye. Ev xwarza pitir pêtivî kerebê ne û kereb jî nîne. Em daxwaz ji hikûmetê dikin çavdêriyeke baş projeyê de bête kirin û zîtirîn wext bête çêkirin. Rêveberê Nahiya Dêrelûkê jî diyar diket ku di mawê du heyvan de proje hatibû rawestandin lê di niha de kar li ser dihêt Bi rêve birin. Em şên bêjin rêja 40 sedeyê temam bî. Kompanî bi mayê duhê ve taben kar nekiribû. Hindek eger hebûn. Egerê seqayê jî. Nûke careka dî dest bi karê xwe kirî. Em şên bêjin ev proje piştî bi temamî bête xilaskirin dê şêt 37 megawatê kehre bidete deverê Amed. Wek em zanin ku kereb jî giştî ye tête girêdan bi hêla nîştîmanî. Proje du qonaxan bi xwe ve digirît. Ew jî wîstgeha karebê ku 100 ji sedê temam bûye û bendava projey ew jî bi rêja 40 ji sedê temam bûye û biryar ew e 37 mîgawatên karebê ji vî projey bihêt berhemînan û bi hêla niştîmanî ve bihêt girêdan. Ji ber hindê hîviya hawlatiyan ew e kar di vî projey de nehêt rawestandin. Dildar Ereb Kurdsat News li nahiya Dêrelûk.